Dubare silav bînerên me, Meclisa Sûriya Demokratîk MSD biriya civînekê rewşa giştî Sûriyê û bi taybetî ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê gotûbêj kir. MSD da zanîn ku rewşa niha pêwîstiya wê bi çareserkirina pirsgirêkan yên biriya diyalogê heye. MSD da zanîn ku an jî diyar kir ku lihevkirina dihê Adarê ya di navbera Qesedê û desthilata Şamê de rê li ber parçebûna Sûriyê giştî digire. Desteya Hevserokatiya Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê li hev civiyan. Di civînê de Hevseroka MSD'ê Leyla Qereman û endamên meclisê amade bûbû. Di serî de beşdaran pêşketinên herêmî û navdewletî nîqaş kirin, tê de derkete holê ku riya herî biserkeftî ji bo çareserkirina pirsgirêkan diyalog e. Rewşa Sûriyê jî bû cihê nîqaşê, li ser vê beşdaran rakirina cezayan wekî gaveke ber bi îstiqrara herêmî pênase kirin. Civînê pesna helwestên erebî yên piştevaniya çareseriya siyasî ya berfireh kirin, di heman demê de bal kişandin ku destwerdanên derve dibin sedema alozîkirina ewlehî û guherkirina nakokiyên navxweyî. Hevseroka MSD'ê Leyla Qereman diyar kir ku Sûriye bi kêşaneke giring re rûbirû ye got, Herî zêde gefa li ser aştiya sivîl, belavkirina gotinên nefretê û nebûna pêvajoyên dadweriya veguhêz. Tekane diyalog û danûstandinên bingehîn pêwîst e ji bo derbaskirina krîzê ye. Di civînê de lihevkirina dehê Adarê a di navbera Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdê û Serokê Desthilata Şamê Ehmed El Şer'e de wekî rê li ber girtina pêvajoyên parçekirina welat hate pênasekirin. Her wekî beşdaran pabendbûna xwe bi projeya nenavendîbûnê wekî çareseriyeke bingehîn ji krîza Sûriyê re nîşan dan. Beşdaran li ser zêdekirina diyaloga Sûrî-Sûrî a bi armanca danîna nerîneke berfireh li ser bingeha piralî, demokrasî û hevpariya niştîmaniyê li hev kirin.